دەم باش تەماشاوانên hêja bi xeleka bîst û heftar ya pend û wate. Kur dibêjin bila nehê ser deha be. Ev kengî têgotin gavayek gelekî bixesire, pegelkî pera bide û hîn jê tê xwestin ku bêtir bixesire, yanî pêr nema cudahî dike divê o bera nehê ser deha be. Ev bêtir li ser xeşkirinê û li ser xesaretê têgotin ev pendehanê. Ya didwa kur dibêjin bayê kur re lîska zarokan li ber dîwaran dibire. Dîsa bayê kur re lîska zarokan li ber dîwaran dibire. Bayê kur ji kîjan alî tê? Ji hêla bakur tê. Çiya? Ji ber ku ji hêla çiya tê, bakî gelekî xurt e û sert e û zihayî ye. Lîska zarokan li ber dîwaran dibire çawa dike? Demek lîska wan nahê li zarok li ber dîwara dilîzin, ev bayê kur tê ji serma zarok dev ji lîskê berdidin û derin malê. Yeka din jî heye li ser bayê kur, divê bayê kur erd kir çekkur. Ev ser xurtbûn û zoriya bayê kur tê. Xwe bayê kur bakî ne baş e, gelkî zihayî ye, erdê jî ziha dike. Ya din kur dibêjin bira birê jina xwe ye. Bira birê jina xwe ye. Ev di kîjan rewşê têgotin? Gava bira jinê ser birayê xwe re bibîne, ser malbata xwe re bibîne, bêtir ji jina xwe re baş be û ji xwediyê xwe re ne baş be. Ev vî hawî têgotin bira birê jina xwe ye. Ya din kur dibêjin bertîl kevira nerm dike. Bertîl kevira nerm dike. Bertîl çi ye? Wek pêreşwê ye. Bertîl ev perê gite dide ji bo yek di cihê berpisyariyê re karê te birêk û pêk bibe. Karê te durist e û ji mafê te yê lê ew birêk û pêk nabe, tu neçar dibe, tu pera dide ta ew karaya bi serî bibe. Ji ber vê yekê ew kesaya nerm dibe, ji ber ku tu pera didê yê. Vî hawî Kurda gotiye bertîl kevira nerm dike. Ya din kur dibêjin bihna fireh zêrîn e. Bihna fireh zêrîn e. Bihna fireh bi xwe hedan e. Dîtiyek jekî didê bera hedana te hebe, bera sebra te hebe. Bihna fireh zêrîn e ji ber ku bi bihna fireh tu digê mirada û berê jî gotine xwediyê sebrê, mîrê, misrê. Bihna fireh tiştî gelekî baş e, yek bihna wî teng be bi xwe tehdeyê zehmetiyê li xwe jî dike û tişta xera dike bi vê bihna xwe teng. Îşe ji ber vî hawî bihna fireh tiştî gelkî baş e, ber vê yekê gotine bihna fireh zêrîn e. Ya din kur dibêjin biçirîn kes tune bidrû. Biçirîn kes tune bidrû. Ev ser ê derewçîn têgotin. Yek gavak yek derewçîn be, yê din jêr divê biçirîn. Yani tu gelekî derewa dike, kevakê ja dibîne bêtir berdewam dibe derewê xwe de, jêr divê biçirîn kes tune bidrû, kes tune te bisekilîne, kes tune ji ter saz bike, yani tu bi kêfa xwe yî. Ya din kur dibêjin bi derewa bajar ava nabin. Bi derewa bajar ava nabin. Derew her tiştî xera dike. Derew her tiştî genî dike. Yani ne bi derewa, ne bi gotinê beloq, ne bajar ava dibin, ne gund ava dibin, ne welat ava dibin. Bir vê yekê timî divê yek rast bibin milletê xwe re. Çi rêxistin bin, çi mirov bin, çi dezgeh bin. Rast be gotina rast ji milletê xwe re bêjin, ji bo millet ti carî neyê xapandin û negihê astekê wek gogil serî wî li çiya keve û pêşiya wê rê namîne. Derew tiştî ne baş. Bir vê yekê dibêjin bi derewa bajar ava nabin. Ya din kur dibêjin bera bi mal be û ne bi can be. Bera bi mal be û ne bi can be. Gavakê
جان و مال تێبەر هەفتوو کیژان جوان دەوێت هەرە بەرا مال هەڕە ji ber ku mal derê û tê diçe û tê lê can gava diçe ve nagere vê jiyana me. Ji ber vê yekê gotinê can ji her tiştî girîngtir e, can ji mal buhatir e û girîngtir e. Dibêjin bela bi mal be û ne bi can be. Ya din bixwe wek pirsekê ye. Kurd dibêjin bi zorê ye ya bi dorê ye. Ev em bêjin gavagit sê çar kes hebin û li ser em bên bi dorê yani her carê her yek ji wan wê ew ê ciyê xweş rûnê ya her carê li karekî bin her yek ji wan dor dayî êdin ki yek rakeve yek şiyar bibe gavak yek zortiyê bike û bêhna a min ya êzingê min jêr tê gotin ma bi dorê yê yan bi zorê yan bi dorê yê yani tu dixwazî tu wek demokratiyê nemeşîn tu dixwazî tu bi zorê kar û berê xwe birêk û pêk bibe û ev tiştekî ne baş e dîsa ez dûbare bikim bi zorê ye ya bi dorê ye. Ya din Kurd dibêjin bi şûna reş de derre bi şûna reş de derre. Ev li ser kê dê gotin? Ev li ser kesên her derin û tiştê xerab dikin ya her derin û xwe nezan dikin ya nezan dibin. Her diçin di dibistanê de li paş dimînin di kar û xebata xwe de li paş dimînin berê newilo bûn ana bûnê li paş vî hawî tê jêr gotin bi şûna reş de derre bi şûna reş de derre. Ev vana 10 pend bûn îro min xwendin ji were bi wateyên wan ji xwe ez bihêvî min got dilê we bûn em wilo sivik sivik van pendana şîrove dikim. Heykes ji rojbar serçavê me serserê me di vê xeleka zindî de bixwe tas kar bim ez ê van xeleka bi dawî bikim her carê 10 pend kêm zêde yek kêm zêde ez ê bixwînim û şîrove bikim li gorî zanebûna xwe û ji vê pirtûka xwe ya pendên Kurdî ya sala 2014 de min çap kiribû û ez bihêvî min ji xwe aniha bê nifşê nû bê êdpêşerojê de gi sûdakê fêdakê ji van pendana bibînim. Hêviya min ji Xwedê û mala we ava. Spas ji we re.